Slav, evar baş hevanno hevit ki mutev baş bin. Ez zîro westiyam. Ez hewl bidim ji were bültenekê pêşkêş bikim. Min çend nûçe berhev kirine di derbarê Bakurê Kurdistanê de, di derbarê pêvajoyê de ka em binêrin gava ku hatiye avêtin heqeten ber bi pêşva ye yan şûnva ye. Pêvajo bû çend me? Yani eger ji Oktobra sala 2024 eger me ro hesa bike heta niha yani êpê wê bû sal û nîv pêşketinekî pir ciddî xuya nake. Em bidomînin hevalno niha Komisyona Parlamentoya Tirkiye raporek amade kiribû, rapora xwe erê kir. Berê ku bişîne parlamentoya. Heta ku rapor neerê kirin, naşîne parlamentoya. Em binêrin têde çi heye? Paşê jî şandeya İmraliyê hevdîtinên xwe, naveroka hevdîtinên xwe eşkere kir. Komisyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê civîna xwe ya 21 li dar xist li ser rapora amedekirî deng da. Rapor ji 6 rûpelî pêkte li komisyonê bi 47 dengan hate qebûlkirin. Kîjan partiyan got erê, kîjan got na AKP, CHP, Dem Partî, MHP. Yeni yolê jî wan dengê erê bikaranîne lê partiya tîp MHP wana her du jî di nava Dem Partî de normal cih digirin. Dengê na bikaranîne, endamekî jî dengê bêalî bikaranî. Ji xwe hediyek ji wan endamekî wan heye. Ji ber vê 47 kesan gotiye erê, 3 kesa gotiye na. Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş beriya dengdanê axivî, detayên xebatên komisyonê eşkere kirin. Kurtulmuş diyar kir ku komisyona heta niha goh daye 337 sazî û kesayetiyan. Li gorî agahiyan komisyonê 88 saetan kar kiriye heta niha. Ew jî nake 10 roj. Normal. 88 saet ne dirêj e? Ne zemanekî pir berfireh e. Yani zanın 5 salan şer bikin, ewladên Kurdan bidin kuştin, ma nikare 88 saetan li hev kom bibin. Ji bo çareserkirina doza herî mühim a Mezopotamya û Anadoliyê. 5 sale li hember Kurdan şer dikin. û bi sedan jara li meclîsê civîn li ser civîn pêkanîne hemî jî bêkêrin. Tu fayda wan civînan çênebiye, temamî civînên ji bo destpêkirina şer û ji bo êrişkirina ser Kurdan e. Ji ana hatine dawiyê de 88 saet li hev kom bûne di nava salekî de qaşo hewl dane biryar bigirin ji bo êrişê Kurdanê kirin yan jî bi Kurdan re bi şiklekî li hev werin. 4200 rûpel qeydên civînan hatine girtin. Dem Partî li ser naveroka raporê helwesta xwe nîşan da. Dem Partî nerazîbûn çawa nîşan daye ji bo çi? Ji bo têgeha terorê. Ji ber ku di raporê de zirt û pirt û gotina teror heye, rêxistina terorê, em ji beleya terorê rizgar bin. Yani behsa çareseriyê nake. Sirf bi dawîkirina terorê. Rapora komisyonê wê wekî pêşniyazî yasayekî pêşkêşî parlamentoya were kirin. Çarçoveya giştî ya çareseriyê xêz dike. Çareseriya çi yani? Çareseriya bêçekirina Kurdan e. Ne ji bo naskirina mafên Kurdan e. Ji ber ku em tiştek nabînin, Dem Partî jî di dawiyê de qebûl kiriye û reaksiyon nîşan daye li dij derketiye. Di jî van têgihan. Lê mesela hûnê bibînin di raporê de çi heye ji bo mafê Kurdan hûnê tiştekî bibînin. Yani navê Kurda jî têtune, navê Kurd têtune. Mesela hin xalên serekeyê raporê evin dibe em girêdayî biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê bin û dadgeha destûra bingehîn. Yani em pêşniyaz dikin ku dewleta me li gorî biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê tev bigere û li gorî dadgeha destûra bingehîn ya Tirkiye tev bigere. Yani Anayasa Mahkemesi û dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê. Normal e. Devlet mecbur e ji xwe wisa be. Mecbur e yani. Yani tiştekî yani mîna ku mirov bibêje yani divê tu rê negirî. Yani ji xwe heqê te tune. Yani mantık tê tune. Mesela xala yekem de 0. Em
devleta Tirkiye xwe mecbur e girêdayê dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê be mecbur e girêdayê dadgeha destûra bingehîn be yani hikûmet yani dîsa pêşniyaz kiriye di du serrastkirina polîtîkayên tayînkirina qayûman ew jî mecbûr e mesela polîtîkayên di derbarê tayînkirina qayûman de dibe em berçavara derbas bikin ya çawa pêş berçavara derbas dikî yani ev komisyon hebe tunebe tu mecbûrî pergala qayyum ji holê rakî îradeya millet e millet dengê xwe daye însanekî ji bo şaredar ji bo xizmetê ya tiştekî siyasetê tê tune ye yani şaredariyê de siyaset tune ye vema temamen xizmeta civakî ye ji ber ku wê derê rant heye gendelî heye însan dikarin îhale mîhaleya bigirin pere qezenç bikin AKP dixwaze di ser van şaredariya re menfaet bi dest bixe wekî din şaredarî me ji bo çi ye rêvebiriyekê siyasî ya herêmê ye yani serokvezertî ye na tiştek tê tune kî ya şaredariyê de tiştek tune ye îja mesela xala yekem çû xala duyem polîtîkayên tayînkirina qayyûm xwe tu mecbûrî ya sêyem guhertina yasaya partiyên siyasî û yasaya hilbijartinê eleqa wî bi Kurda tune ye eleqa wî bi Kurda tune ye yani yasayên partiyên xwe yên siyasî diguherînin naguherînin yasaya hilbijartinê diguherînin naguherînin ji me re çi yani çi me eleqa derdik yani eleqa wî me tune ye yani di van çil salên dawiyê de ji xwe ambargo danîn ser Kurdan ev benda hilbijartinê hebû sedî deh diviya bû tu derbas kî filan bêvan paşê anîn sedî heft hemî ji bo pêşî li Kurdan bigirin Kurd sedî heft derbas bûn îdî problem nemaye tu yasa xwe diguherînî naguherînî mena me pê tune kî serarastkirina yasaya înfazê mesela ev yasaya înfazê di derbarê însanên me yê girtî de ye ne tenê însanên me hemî însanên li hepsê li zîndana di derbarê wan de serarastkirinekî were kirin ama serarastkirin we çê bibe ev nayê manê ku hemî girtiyên ji doza Kurd wê serbest bêne berdan belkî ew biçin diz û tecavuzkara serbest berdin ew jî heye yani ev yasaya înfazê yasaya di derbarê zîndanê de ye însanê girtî îja vana ji ber ku dibêjin ê ku ji qanûna terorê hatine girtin yani dawa Kurd û Kurdistan dikin qanûna terorê li hember dewletê sûç kirine di derbarê wan de guherîn ez bawer nakim çê bibe wextê çê bibe dibe vê derê xalekî bihata nivîsandin ku tê de bigota dawa Kurd û Kurdistanê endametiya PKK bi tu away êdî weke sûç nayê dîtir mesela ev xaltê de hebiya me bigota temam e bila diz û tecavuzkar di hepsê de bimînin normal ji ber ku heq dikin li hember civakê sûç kirine li hember însanan sûç kirine îşê me bi wan tune ye lê însanên ku ji endametiya PKK hatine girtin însanên ku ji dawa Kurd û Kurdistanê hatine girtin yan jî pirtûk derxistiye fikr û raman dibe ew werin berdan û di derbarê wan de jî divê xalek taybet hebe gerek bigota ji îro şûnva tu însanekî ji ber fikrê xwe nikare were girtin mesela tu dikarî serxwebûna Kurdistanê bixwazî fikre yani fikre îdeolojiyekî ye jî tu dikarî sosyalîst bî tu dikarî komünîst bî tu dikarî şerîetparêz bî divê tu neyê girtin çünkü ev ya fikre veya tiştekî universel e yani gerdûnî ye di qadana binêtî de merû ji ber van tiştana nayîne girtin ama ji ber ku cîranên me însanê ku dewleta me ya Tirkiye bi rêva dibin ji ber ku kedî nebûne ji ber ku hovin hê negîştine wê astî ku bikaribin fehm bikin ka azadiya xwe îfadekirinê çi qas giring e ji bo medeniyetê azadiya fikr û raman jî nabêjim binêrin firqa wî heye mesela azadiya fikr û raman tune ye çünkü fikir û raman tu azad bî ne azad bî tu dikarî bifikrî ji ber ku kes nikare bikeve mejiyê te û pêşîl te bigire
hûn di derheqê me de her tiştî dikarin bifikirin. Ez di derheqê we de her tiştî dikarim bifikirim, kes nikare pêşîn bike. Mesela derheqê dewleta Tirkiyeyê de jî dikarim her tiştî bifikirim. Ama wextê ku tu xwe îfade dikî dibe problem. Ev meseleyekî li rojhata navîn e, qismekî li welatên Asyayê jî ev heye, Afrikayê jî ev problem heye, li cem me li welatê me jî heye, di nava me Kurdan de jî heye. Yani xwe îfadekirin bi şiklekî dibe problem. Ha, em nizanin xwe îfade jî bikin. Mesela em hewl didin di meseleyên siyasî de fikrê xwe beyan bikin û em dest pê dikin di gotinê de şiddet bikartînin mesela. Em hedê xwe derbas dikin. Çawa? Em dikevin nava xever, küfür, dijûn. Çima? Evaya nakeve çarçova azadiya fikr û remankî, veya nakeve çarçoveya azadiya xwe îfadekirine ji ber ku tu sînorê xwe derbas dikî. Sînorê te xwe îfadekirinê heta kê derê? Heta ku tu zirar nedî kesekî. De wextê zirar da kesekî û dikeve heqaretê. Ama tu karî xwe mesela tu derbarê Kurdistanê de tu dikarî bêjî ez Kurdistanekî serbixwe, azad dixwazim. Ez dewleta Tirkiye li Kurdistanê weke dagirker û mêtînger dibînim. Ez weke kujer dibînim. Tu dikarî mesela tu dikarî dew ve bikî li hember Tayyip Erdogan ama tu nikarî heqaret lê bikî. Mesela tu dikarî dew lê ve bikî. Tu bêjî Tayyip Erdogan filan derê li Rûskê li filan derê emir da, talimat da yani di Komkujiya Parîsê de talimat da ev însanên me hatin qetilkirin. Ez dew lê ve dikim. Heqê te heye yani. Veya nabe suç. Çünkü te heqaret nekiriye, te dew vekiriye. Heta ku mahkeme biryara xwe bide, Tayyip Erdogan bê suç e. Ji bo wî heqaret heq nake. Îjayê me carnan di rexneyên siyasî de em sînorê xwe derbas dikin, em dikevin nava heqaretê. Ew dibe înfazekî bê pirs û bê mehkeme. Nizanim hûn bimirane ne bimirane. Fikrê we dibe ku cuda bê ji hevan na. Yani ez hewsa difikirim. Yani di derbarê Kurdistanê de, di derbarê partiyên siyasî de hûn dikarin heta dawî fikrê xwe beyan bikin. Erê. Îja ev mesela girtiyên siyasî hevan na. Mesela girtiyên siyasî serarastkirina yasaya înfazê şaş e divê doza Kurd endametiya rêxistinê ji çarçova sûç were derxistin. Diviya bi wisa bihata nivîsandin lê nehatiye nivîsandin. Xurtkirina mekanîzmayên mafê mirovan. Alaqayê me heye. Yani xurtkirina mekanîzmayê mafê mirovan çi ye yani? Tê wê manî ku heta niha te ji mafê mirovan re rêz û hurmet nîşan nedaye. Wê demê tu dewletekî sûcdarî. Ê divê tu çaxê sûçê xwe qebûl bikî. Yani çi yani? Ev xalê ku mijwara baskirin hevan na alaqa wan bi dawa Kurd û Kurdistanê tune ye. Baş e? Yani vê derê de 1, 2, 3, 4, 5 xal hene. Biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê bila were bi cîhanîn em girêdayî destûra dadgeha destûra bingehîn bin. Serarastkirina polîtîkayên tayînkirina qeyûman, guhertina yasaya partiyên siyasî û yasaya hilbijartinê, serarastkirina yasaya înfazê, xurtkirina mekanîzmayên mafê mirovan. Ew qas. Numa Kurtuluş da axaftina xwe de balkişan ser plana azadî wewlehiyê. Yani balansa azadî wewlehiyê. Rapor bê ku fikra efiyekî çê bike li gorî rêbazên hiqûqî wîcdana hevbeş a civakê xeteke giştî ava dike. Rapor aqlê dewletê wîcdana gel digîne hevû du li ser vê esasî hewl dide aştiyekê mayînde ya civakî ava bike veya numa Kurtuluş dibêje. Yek ji mijarên girîng ku belkî hûn merex dikin mafê hêviyê ye. Ew jî di derbarê Reza Abdullah Öcalan de ye. Yani Öcalan wê were berdan neyê berdan. Mafê hêviyê çi ye yani? Wê rojê Ercan Kanar doh bawer dikim bi lê godar dikir hûn zanin parêzerekî kevne û pisporê hiqûqê ye û zemanê xwe de pir Öcalan jî parastiye. Ya dibêje mafê hêviyê nayê wê manê ku Öcalan serbest were berdan. Tiştekî wisa tune ye. 24 sal jî 27 sal jî di hepsê da be mafê mesela heta niha em fehm dikin ku mafê hêviyê were bi cîhanîn Öcalan dîrek derdikeve. Tiştekî wisa tune ye. Mafê hêviyê çi ye?
İnsanekî cezayê hetayê xwe be. Ne heta dawî emrê xwe divê hepsê de bimire. Ömür boyu. Müebbet yani. Müebbet. Çi ye? Dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê dibêje ev ne însanî ye. Yani însanekî wextê ku ket hepsê müebbet girt û heta dawî emrê xwe tu hêviya wî tune be ku derkeve derva ve wê sedî sed de hepsê de bimîne. Yani hêviya xwe wenda dike. Veya divê dervey aqlê însan e. Tiştekî dervey însanî ye. Dibe em vê qanûnê rabikin em qet nebe umûdekî bidin wî. Umût. Hêviyekî bidin wî ku rojekî mümkün e derkeve. Ew umûd çi ye? Piştî 25 salan mehkemeya vî welatî divê dosya wî ji nû ve berçavan re derbas bike. Navê manê ku serbest berde. Dosya wî çawa berçavan re derbas dike? Ya 25 sala hepsê de ye. Gelo baqil sekîn ye. Gelo êrişê me kiriye. Gelo suç car dikiriye. Gelo di suçê xwe de îsrar dike nake. Bi vî şiklî yani. Eger ew dewlet bixwaze dikare serbest berde. Eger bixwaze. Mecburiyeta wî tune ye. Yani dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê Türkiye mecbur nake ku însanekî müebbet xwe be serbest berde. Mecbur nake. Tenê dibêje dosyê wî berçava re derbas bike. Ji ber vê hevana serbestiya Öcalan bi temamî maye ser biryara dewleta Tirkiye. Berde de yan ber nade. Dadgeha mafê mirovan ancak di derbarê Selhedîn Demirtaş de hevalên wî de wekîlên ku hatine girtin Can Atalay mesela di derbarê wan de Osman Kavala dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê dibêje ev însan ji ber ku muxalîfên siyasî ne hatine girtin. Dibe hûn mecbur van însana berdin. Dewleta Tirkî wê demê mecbur e berde. Ja ji ber vê hevano ev rapora komîsyonê dikare eger were qebûl kirin, eger Tirkiye qebûl bike ku li gorî dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê tevdigere wê demê mecbur e Selhedîn Demirtaş berde. Osman Kavala, Can Atalay û gelek însanên din. Ê ku dadgehê yani dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê dereqê wan da biryar de ez behsa wan dikim. Ya serbestiya muhtemel ya Öcalan tamamî girêdayê siyasetê ye, girêdayê pêvajoyê ye. Yani zexta we lazim e. Diyaloga rêxistinê ya bi dewletê re. Diyaloga Öcalan bixwe ya bi dewletê re. Şert dikare şert dayne. Mesela dikare şert dayne. Ez heta azad nebim, ez rêxistina xwe re nabêjim çek û sîlahan berdin. Mesela wekî şert dikarî bidan ya. Hûn min berdin wê demê tiştê ku min soz daye ez ê pêk bînim. Yani jî rêxistin dikare. Mesela rêxistinê beriya niha mesela Rêzdar Cemîl Bayik jî, Karayılan jî, Mustafa Karasu jî beriya niha çi gotin? Me di kongre xwe de biryar daye rast e lê bi şertekî. Hemî biryarê ku me di kongre xwe de daye bi şertê ku Öcalan serbest were berdan em tînin cih. Me biryar daye rast e ama em nayînin cih. Dibe pêşî serbest were berdan. Yani em gotinin Öcalan jî nayînin cih. Ji ber ku Öcalan talîmat da bû. PKK bila xwe fesih bike, bila çekat dayîne, bila dev ji şer berde. PKK jî biryar da got rast e em ê bikin lê bi şertê ku Öcalan serbest be. Îja aniha di van demên de wî de em dibînin ku PKK Partiya Karkerên Kurdistanê tevgera azadiyê çi qas divê xala xwe ya sêyemîn de îsrar dike. Dibe îsrar bike. Yani heta ku serokatiyan be serbest nê berdan di pratîkê de em gava navêjin. Dikarin mesela gavên hevbeş hene. Mesela Öcalan pêşniyaz dike ku li Rojava şer çênebe bila millet neyên hemberî hevûdû. Mesela vaya tiştekî ye. Vaya wextê ku li gorî rêxistinê jî eger baş be wê demê nayê wê manê ku rêxistin sedî sed goh daye Öcalan. Tê wê manê ku ev fikir fikrekî rast e, maqûl e, ew jî alîgir in yani. Di wê manê de dibêjim.
Lê biryara rêxistinê ew e hêjî derbastar e. Yani heta ku dibe seroketiya me serbest neyê berdan em biryarê xwe di kongrede di pratikî de pêk nayîn. Ve goterê vaya yek niha me gotibû yek ji mijarên herî giring ê beriya civînê mafê hêviyê ye ew jî yê Öcalan. Her çi qasî ev mijar rast de rast di sernava da cih negire jî tê texmîn kirin ku di çarçoveya girêdana bi biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê de were nirxandin. Mesela gava din şîrovekir ez tevlîviya nabim. Serbestiya Öcalan eleqa wî bi dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê tune temamî girêdayî wîjdana siyaseta dewleta Tirkiyeyê ye. MHP dixwaze ev biryar were bi cîhanîn. Serokê MHP Dewlet Bahçelî ji xwe piştgiriyekî eşkere da bû pêvajoyê. Wekî din hevan da. Baş e niha rapor wê sewqê Komîsyona Yasadanînê ya Parlamentoyê were kirin piştre jî li Lijneya Giştî ya Parlamentoyê were nîqaş kirin. Ev yek. Şandeya İmralyê peyama Öcalan eşkere kiriye ew çi dibêje? Ev jî mühim e. Mesela Öcalan jî balê dikişîne ser van meseleyan ka min êrin têde çi heye? Şandeya Dem Partî ya İmraliyê naveroka hevdîtina bi Abdullah Öcalan re eşkere kir. Öcalan di civînê de gotiye entegrasyona Kurdan wê bibe yek ji stûnên herî bingehîn ên komara Tirkiye. Şandeya Dem Partî ya İmraliyê Pervîn Buldan, Mithat Sancar, Özgür Faik Erol roja duşemiyê li gereva İmraliyê bi Rêzdar Abdullah Öcalan re civiya bûn. Şandeya İmraliyê di derbarê naveroka civînê de îro daxuyaniyekî eşkere kiriye. Hema bi Kurdî behs bikim li gorî wê daxuyaniyê Öcalan gotiye divê rapora komîsyonê a ku me gava din behs kir li gorî rastiyên bingehîn ê civakê ve nerazîbûna tasfiyeya terorê nabe çareseriyekê siyasî wê bibe neçareserî. Mesela zirt û pirt me gotû behsa terorê dikin ya tasfiyeya terorê bi tena serî xwe çareserî nine. Ve yek gotinê Öcalan e. Yani tu rêxistinê tasfiye bikî ji holê rakî li gorî dewleta Tirkiye çareserî ama Kurd ve çabin çi diguhere ji bo Kurdan mesele ew e. Öcalan di berdewamiyê axaftina xwe de bal dikişîne ser pêvajoya damezrandina komara Tirkiye di destpêka sed salê de pêvajoya aştî û civaka demokratîk pêvajoyeke ku bi berdewamî xwe ji nû ve dinirxîne stratejî taktîkên xwe diyar dike pêvajoya ku ber bi damezrandina komarê ve çû li ser yeketiya Türk û Kurdan ava bû pasa destpêka sed salê dike her çend paşê hatibe guhertin jî şopên vê yekê de hemû belgeyan de têne dîtin. Ev di dema şerê serxwebûnê de di kongreyan de di îlankirina komarê de hatiye pejirandin. Mustafa Kemal bi xwe hevdê kanûnê hevdê çilê ez bawer dikim 1921 li İzmitê di civînekê çapemenî de li ser Kurdan axifiye. Vê derê İzmit dinivîsîne ama qasî ku tê bîra min hevanno Mustafa Kemal Atatürk li İzmirê dema ku daxuyanî dide çapemenî rojnamevanekî jî pirs dike. Dibe Doğu ve Güneydoğu ne olacak? Yani rojname min çi bibe? Ev jî iddia ye. Paşê derket holê ku Atatürk dibe ku tiştekî wisa negotibe. Yani daxuyaniyekî Atatürk û nivîskî xwe amade kiribe û em muxtariyet didin Kurda tiştekî wisa tune ye. Li ser pirsa rojnamevanekî Atatürk bahsa gotina muxtariyet dike. Yani xweseriya heremî. Mümkün e. Ew jî sal 1921 komara Tirkiye ava nebiye. Atatürk pir di zorê de ye. Pêdiviya wan bi Kurdan heye. Her millet ji Tirkan belav biye. Osmanî perem perçe bûne. İstanbul dagirkiriye. Çi dibe Atatürk dibêje eger Kurd ji me biqetin Anadolu piçûk dimîne. Belkî di bersiva xwe ya rojnameger de gotibe muxtariyet em ê bidin Doğu ve Güneydoğu. Tiştekî wisa mümkün e gotibe. Ama hin lêkolîner dibêjin na tiştekî wisa tune ye. Lê Rêzdar Öcalan bi bîr dixe tay mafdar e yani dibe argümantê xwe bîne dayne ser masê ku bibêje di destpêka avabûna komarê de em û Tirkan ve bihevra me û Tirkan ve bihevra komar ava kiriye ev komara me ye ev dewleta me ye
Türkan neheqî kiriye, Türkan mafê Kurdan inkar kiriye, di dawiyê de jî em mecbûr mane bibin îsyankar, serhildêr û navê me derkeve eşqiya û terorîst. Ev komar dibe bêyî Kurdan nehatiye avakirin. Yên ku vê yekê inkar dikin, her roj bi zimanekî tûj wêranker diaxivin û gotinan dikin. Di bingeha komarê de Kurd hene. Metnên qanûnî yên paşê ku hatine amadekirin, Kurdan ji holê rakirin. Nasnameya Kurd, zimanê Kurdî qedexe kirin. Vê yekê jî inkar û serhildanê Kurdan bi xwe re anî. Pêvajoya ku em niha em tê dane, pêvajoya bi dawî anîna inkar û serhildanê ye. Niha em dixwazin nîqaş bikin ka em ê çawa werin cem hevûdû. Em bi hev re di nava kîjan aştiyê de em karibin bi hev re bijîn. Öcalan li ser pênaseya hemwaletîbûnê jî nêrînê xwe parve kiriye. Yani vatandaşlık. Tamam. Hemwaletîbûn wê çawa çêbibe. Meseleya pênasekirina hemwaletîbûnê dibe ew meseleyekî ye niha li pêşiya me ye. Hemwaletîbûn girêdana bi dewletê re ye. Girêdana bi dewletê re li gorî kîjan yasaya be, li gorî kîjan prensîban be. Merov girêdayê dewletê be. Niha mesela em li Ewropayê vatandaşin, em hemwaletî ne, li gorî kîjan pênaseyan em girêdayî vê dewletê ne. Em çawa dibin Alman, em çawa dibin Fransî, Swîsrî. Em çawa dibin Tirk mesela, Tirkiyeyî. Ev pênaseyekî hemwaletîbûnê ye. Hemwaletîbûn dibe girêdana bi dewletê re bê cudahiya etnîsîte, ziman, bawerî yan pergala ramanê ve dibêje. Mînak kesekî sosyalîst be, kapîtalîst be, Müslüman ya Hristiyan be, Kurd be, Ereb be, Tirk be dibe ne girîng e. Em hemû dikarin hemwaletiyên aynî dewletê bin. Ez dixwazim bibêjim ev e hemwaletiyê azad em jê re dibêjin. Hemwaletîbûna destûrî jî dikare were bikaranîn, lê hemwaletîbûna azad ji vê berfirehtir e. Di vê welatiyekî azad bi qasî ku ol, mezheb, baweriyên xwe diyar dike, di îfadekirina nasnameya xwe ya netewî de jî azad bibe. Eger hûn nikarin ol û zimanê xwe li ser yên din ferz bikin, divê hûn netewetiya xwe jî ferz nekin. Divê herkes bikaribe netewe yani aidiyeta xwe, Kurdbûna xwe, nasnameya xwe bawekî azad îfade bike. Ez dibêjim hevokên herî mühim yê ku şandeya İmralı'nın ha eşkere kiriye ev e, hevanno, binêrin. Em vê dubare bibêjin ji ber ku esasê meselê ev e. Binêrin. Dibêje ez dixwazim bibêjim hemwaletî azad. Hemwaletîbûna destûrî jî dikare jê re were gotin. Lê hemwaletîbûna azad baştir e, berfirehtir e. Di vê welatiyekî azad bi qasî ku ol û mezheb baweriya xwe diyar dike, di îfadekirina nasnameya xwe an netewî de jî azad bibe. Yani nasnameya xwe ya netewî yani Kurdbûn. Yani tê wê manê ku merov hemwaletiyê Tirkiye be, nayê wê manê ku Tirkiyebûn dibe netewa te. Binêre? Yani nasnameya xwe ya netewî jî divê merov azad be. Ya yani Türkiye ticîtî nabe nasnama te li gorî Öcalan. Eger mesela vaya ji Tirkara dibêje, ji Tirkara çi dibêje? Dibêje hûn îro hûn dikarin dînê xwe û zimanê xwe li ser yên din ferz bikin. Hûn dikarin herin ji her kesê ku hemwaletiyê Tirkiye be hûn dikarin jê re bibêjin îllah divê tu bibî Müslüman. Na. Tu dikarî jê re bêjî îllah zimanê xwe ji bîr kibe, zimanê Tirkî biaxive. Dikin ama derve qanûnê. Dibê tu çawa nikarî ol û zimanê xwe li ser kesê din ferz bikî? Divê tu nikaribî netewetiya xwe jî ferz bikî li ser xelkê. Vaya ji Tirkara dibêje. Divê herkes bikaribe netewe nasnameya xwe bawekî azad îfade bike. Yani ez giring dibînim wan her du pênaseyan. Wekî din Öcalan destnîşan kiriye ku dewletekê bihêz ew e nermbûnê nîşan bide. Me got em dixwazin wekî civakeke demokratîk bijî. Me aştî anî di destpêka wê de bicih kir. Me diyar kiriye ku em dixwazin weke civakeke demokratîk bijî. Me aştî xistiye pêşiye.
Civakeke demokratik de wateye ku mirov bikaribe nasnameya xwe ya civakî bawekî azad îfade bike. Ava bike. Bine navê divê ava bike. Ez dibêjim ev jî hevokekî pir mîhîm e bama. Mesela hakikaten ha. Yani devleta Tirkiye vana bîne cih heqê Kurdan û yê Tirkan li Tirkiye dibe wek hev. Yani wek hev. Tirk jî Kurd jî wek hev dibin xwediyê dewletê. Navê dewletê jî dikare biguhere ji ber ku wê demê merov azad e. Wê demê merov wek hebe. Çima Tirk nasnameya xwe li ser te ferz dike? Vaya divê rabe. Civakeke demokratîk dê wateya ku mirov bikaribe aidiyeta xwe, nasnameya xwe ya civakî bawekî azad ava bike. Ya hemî hevalên me ê Kurdperwer eger ev were cî tabî. Yani eger civaka demokratîk ava bibe dikarin di wê civaka demokratîk de nasnameya xwe ya Kurdbûnê heta dawî bi rûmet bikin, bilind bikin, li ser bixebitin bê ku yek saetekî werin binçavkirin. Normal wisa ye. Ha dewleta Tirkiye vê civaka demokratîk qebûl dike nake û meselekî din e ama evaya pêşniyaza me Kurdan e qe. A Öcalan e yani pêşniyaza Öcalan e. Civak xwedî hêmanên çandî ye. Saziyên wê yên tenduristî heye, saziyên perwerdeyî heye, ê sporê heye, nexweşxane, saziyên aborî hene. Eger civak karibe vana bi azadî ava bike, ew taybetmendiyeke demokratîk dikare bi dest bixe. Hakikaten ev hevok jî pir mîhîm e hevan. Yani civaka demokratîk ku dibêje ez pêşniyazê dewleta Tirkiye dikim divê bikaribin bibin xwedîsaziyên xwe yên tenduristiyê. Yani tenduristiya xwe teslîmê Tirkan ekin, saziyên xwe yên perwerdeyî, sporê, nexweşxane, saziyên aborî, mesela di aboriyê de merov bi serê xwe be. Her netewê di aboriyê de bi serê xwe be. û bikaribe ava bike saziyên xwe. Dewleteke xurt ew e ku vê nermbûnê nîşan bide. Ew nermbûna ku dewleta Öcalan pêşniyazê dewletê dike ev e. Ev prensîbên sereke û modelan rêxistinî ya entegrasyona me ne. Mesela hat ser vê meselê. Heta niha me digot ya di entegrasyon di nava xwe de çi dihewîne. Öcalan dibe prensîbên sereke modela rêxistinî ya entegrasyona me ev e. Yani wekheviya mutlak ya Tirk û Kurdan. Em bi hev re hemwalatî aynê dewletî ne ama heqê me divê mîne hev be. Tirk jî bikaribin saziyên xwe aborî ava bikin, bixwazin yani nav ne mühîm e, kantonal e, federatîf e. Ya vê derê de ez dibêjim însanên ku Öcalan rexne dikin dikarin vana cardin ji nû ve bixwînin. Tabî heyeta İmraliyê çawa nivîsiye ez wî nizanim. Lê aniha bi qasî ku em dibînin ya bi qasî ku min jê derxist ez tapa nakim. Yani ez vê derê tiştekî lê zêde nakim. Tapan hûzanî çi ye? Wî rojê min dîsa tiştekî got min gotina tapan bikiranî hevan wextê ku meriv cot dike ew axa ku meriv cot dike ewsa belavela ye. Yani rast nine, dûz nine. Tu cot dikî û genim davê jî paşê jî tapan textekî pir dirêj e û tu wan tu axa ku rabiye serî rakiriye tu wana hemî ditepisînî û dikî yek. Ew tapan dikî. Yani kêmasiyê hin tiştan sera rast dikî. Li ber çavara derbas dikî. Erkekî min ê wisa tune ez tiştekî wisa jî nakim. Avaya gotinên Rêzdar Öcalan'ın entegrasyona ku behs dike vê derê vê dike, modela rêxistinî, nasname, etnisîte vekirî behs dike. Êdî maye ser şandeya İmraliyê. Ama me dixwest ku em vana hemî ji devê Öcalan bi xwe bibîsin. Me çi gotiye? Me gotiye di hepsê de ye heta ku bi îradeya xwe ya azad li derve xwe îfade neke
gotinê ku tên ji me re tenê îddian e. Tabii vana ya her tiştî me dikare pêşniyaz bike. Lê dewleta Tirkiye divê erê bike. Mesele ew e. Na ev prensîbên sereke ê entegrasyonê ne dibe em li ser sazî û avakirina civakeke demokratîk de axivin. Bêguman li vir ciyê tundiyê tune ye. Yani şiddet asla. Dibe tune ye. Entegrasyona nava komara demokratîk bi xasî damezrandina komarê bi xwe giring e. Em hemû karê xwe bi rihê komara demokratîk dimeşînin. Yekbûna Kurdan stûna herî bingehîn ya komarê ye. Yekbûna Kurdan. Yani Kurd jî dibe yek bin yani. Entegrasyona Kurdan û yek ji stûnên herî bingehîn yê komarê be, em biratiya ku du süd salin ber bi jêr ve diçe, yani cudabûnekî çê dike navbera milletan de, em vediguherînin, em pêdiviyên qanûna biratiyê pêkitînin. Ev avakirina sed sala nû ye heta hezar sala nû ye. Öcalan li ser rêveberiya herêmî jî bahsa ew ê kir, peymana Ewropayê. Yerel yönetimler şartı heye, peymana Ewropayê, bahsa wî dike. Hebûn û sazûmankirina demokrasiyekê herêmî li gorî rihê yekbûna demokratîk e, ev tiştê ku em ji bo Sûriyê jî pêşniyaz dikin ew e. Yani bi demokrasiyê herêmî mebesta min ew e, bajarekî yan gundekî divê mafê xwe bi azadî îfade bike, xwe bi rêve bibe. Tişta ku gava me bas kir ew e, yani xwe azadî îfade bikî. Demokrasiyê herêmî bajarekî yan jî gundekî divê xwe bi azadî îfade bike, xwe azadî bi xwe rêve bibe. Kesekî ji jor ve neyê te bi rêva nebe. Şert û mercên rêveberiya herêmî zelal in. Ez behsa dewletekî yan herêmekî cuda nakim. Guhertoyeke peymana xweseriya cihî ya Ewropayê heye. Ev peymana xweseriya cihî ya Ewropayê ev qanûnên Ewropayê ne. Yerel yönetimler şartı heye. Bi rastiya me ya civakî re li hevhatî be, berfirehtir jî bibe, wê piştgiriyeke xurt ji bo vê yekê be. Yani ew peymana Ewropayê nexirabe. Nexirabe hevando. Eger rojekî imkan çêbibe yan jî hevalekî min ê pispor hebe, merû dikare li ser vê biaxife. Ama mesele hemî niha pêşniyazê Öcalan nexirabin, baş in. Tirkiye qebûl dike nake. Mesele ew e. Yani Türkiye ew ê bêje temam ez ê tevgera Kurdan bêçek bikim û ji bo me xilas. Wekî din çi dibêje ev pêşniyaz ne tenê hebûn û mafê Kurdan lê de heman demê de hemû gel û civakên olî yên li herêmê wan jî digire nava xwe. Yani Asûrî Sûriyan jî, milletên ne Kurd bin jî, Kurdên êzidî mesela ne şerta hemî Müslüman bin û Kurd bin. Dîrok bi dûrxistina Kurdan nehatiye çêkirin. Sultan Sencer yekem kes bû ku Kurdistan îlan kir. Silêman qanûnî got ew li ser wê disekine. Pêwîst e em ji siyaseteke ku li ser tirsa Kurdan hatiye avakirin dûr bikevin, ji siyaseteke ku Kurdan wekî fobiyeke û çavkaniya tirsê dibîne, dibe em xwe jê dûr bigirin. Yani ji tirkara dibêje. Dibe meseleya me xwedî aliyekî ewlehiyê ye, rast e, lê di heman demê de aliyekî siyasî berfireh jî heye. Ji ber ku em ê tevlê siyasetê bibin, çek û tundî êdî hatine terekandin, em ê pêvajiyeke siyasî ya demokratîk pêk bînin. Civaka me bi qasî nan û avê hewcedarê vê yekê ye, divê her tişt dibin navê ewlehiyê de neyê fetisandin. Divê siyaseta ewlehiyê li ser siyasetê ava bibe. Siyaset jî divê li ser ewlehiyê ava bibe. Em ê bibin civakeke siyasî, civakeke siyasî ya demokratîk. Di derbarê Yeketiya Kurdan de jî pêşniyaza min dibe ew e, Yeketiya Demokratîk a Kurdan ava bibe. Hem di nava Kurdan bixwe de, hem jî di şiklê tekîliyên di navbera Kurdên perçebûyî de. Yani hem qasî ku min jî fehm kiriye, hem di nava Kurdên Bakurê Kurdistanê de yeketiyekî hebe û hem jî tekîliyên di navbera Kurdên perçebûyî, yani ê perçeyên din ê Kurdistanê dibe yeketiya xwe xurt bikin. Ev ne dewleteke cuda ye, prensîbeke berfireh ya rêveberiya
demokratik. Pir aliye me Kurdan behevane dibe em mecburin yani em mecburin yeketiye xwe çê bikin raste veya prensibên dewletbûnê xirab nake yani. Êdî hûn çawa dibîne nizanim hevan no. Lê tiştê balkêş de hene. Yani dibe merov heqê wî bidê. Ez peyamê we ya newse ye. Ya tiştê ku min xwendine ez ji ber xwe dernaxim. Tamamî gotinên evê ne. Gotinên heyeta İmraliyê ne. Min tiştekî lê zêde nekiriye. Êdî li gorî we ye. û derdê min ê ku ez tiştekî lê zêde bikim tune ye. Yani hewcedarî jî pê tune ye. Pêdivî bi min jî tune ye. Ez mecbûrim çê ye ez vî bêjim. Fermandarê Giştî Xesedê bi boneya hatina meha Remezanê peyamekê pîrozbahiyê weşand, bang aştî jiyana hevbeş kir, hêvî kir ku koçber bikaribin demekî nêz de vegerin cîwarê xwe bi taybetî Efrîn Serêkaniyê. Mazlûm Evdî destpêka peyama xwe de meha Remezanê li hemû cîhana İslamê pîroz kir, hêvî kir ku ev meh bibe meha rehmet, aştî, aramiyê ji bo hemû mirovan. Mazlûm Evdî di peyama xwe de şehîd bibîranîn, birîndarên şer, malbatê wan bibîranîn, rêz li keda wan girt. Fermandarê Xesedê peyama xwe de balkişand ser pêwendiyên di navbera pêkhateyên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de banga xurtkirina Rihê bi hev re jiyanê kir. Mazlûm Evdî xwest ku hemû Sûriyeyî ji gotara kîn û nefretê dûr bikevin, li ser bingeha rêzgirtina siberojê xwe ava bikin. Yek ji xalên herî girîng êdaxuyaniya Mazlûm Evdî elbet vegera koçberan ya Serêkaniyê û Efrînê bû. Bikaribin vegerin ser mal û milkê xwe. Meha pîroz dibe ez dixwazim hêvî dikim bibe wesileyekî xêrê da ku koçberên Efrîn Serêkaniyê hemû herêmên din ên Sûriyê demekî nêzik de vegerin malê xwe. Mazlûm Evdî peyama xwe bi daxwaza xêr û xweşiyê ji bo hemûyan bidawî kir. Hevan no niha li Kobanî rewş hêjî xirab e. Binêrin. Gencên ku gundên Kobanî terikandine hatine Kobanî ew venagirin gundê xwe. Lê em pê dihezin însanên temebilind yani însanê ixtiyar tercih dikin vegerin gundê xwe ew jî çi dibe li ber çavê wan çete tên dikevin malê wan talan dikin. Çi heye çi tune hemîl ber çavê wan dize ya. Ya tê dibêje nanê te heye, hêka te heye, tê dikeve malê çi heye çi tune hemî digirin û paşî ji telefonê hevalê xwe dikin kamyon tê ber derî çi heye çi tune hemî lê bar bikin çin. Yani kanûn tune ye, tiştekî tune ye. Mesela malbatekî ji heft kesan çûye heta Himsê xwestî derbasê Lubnanê ve bireyên qaçaxî şebekeyekî dîtiye pere dayê. Wî şebekeyê aniye ev malbat teslîmê çeteyan kiriye. Çeteyên Şamê. Çi dibe? Aniha çeteyan destaniye ser wê malbatê telefonê birayê wî kirine gotine gere tu fîdiye bidîme. $35,000 heta nedîme em vê malbatê serbest bernadin. Yani çawa zulme mesela. Ve tiştekî wisa mümkün e dünyayê de hebe. Heye. Jaliyek ve pêvajoya diyalogê heye di navbera Xesedê, di navbera Kurdan û Şamê de jaliyek ve jî terorîzmekî bi vî şeklî dome. Li gundên Kobanî terorîzm heye. û em zanin ku ev çeteyên dewleta Tirkiye ne. Ev çete girêdayê wê dewletê ne ku dewleta ku aniha pêvajoyekî qaşo aştî birêve dibe. Ev e nakokî. Yani çeteyên ku aniha dor li Kobanî kirine ne dibin hukmê Colanî dane. Kobanî girêdayê Helebê ye. Heleb jî di kontrola çeteyên dewleta Tirkiye de ye. Ya. Rewş bi vî şeklî ye. Dî heta ku derê diçe nizanim. Mazlûm Evdî dû got pêvajoya entegrasyonê dest pê dike û em aniha hewl didin tiştekî çê bikin. Em aniha yani bi Sûriye re di nava diyalogê dane. Dîye nizanim heta ku derê diçe yani. Yani kengê gotibû meclisa Rûspîyan hebûye ya Hesekê. Mazlûm Evdî jî çûl wê derê tevlî bû axifî. Yani meclisa Rûspîyan ya Hesekê desteya Rûspîyan. Wê derê de dibêje yani bi hev re ji bo parastina civaka xwe
em mecburin yeketî aramî ava bikin di nava xwe de. Dibe me biryar daye wekî qesede em tevlî artêşê dibin temam e. Melhev kiriye dibe. Hêzê me di çarçoveya Wezareta Parastinê de wê bibin lîwa kar li ser vê yekî anha berdewam dike pirsgirêk li ser aragihandina alîkarê Wezîrê Parastinê heye. Nûnerê hêzên me hîn nehatiye ragihandin. Alîkarê Wezîrê Parastinê dibe Kurd be. Rêveberiya Xweser dibe wî diyar bike, dibe me hê jî diyar nekiriye. Yani dibe hemû şervanên ku şerê Daişê kirine herêm parastine ciyê xwe di nava sîstema nû de bigirin. Wekî din hevando. Ana ez vegermicem we. Binêre ez naçim nûçeyên deqe da wî jî nanêrim. Çunki ez zanim anha rewşekî pir awarte wisa ew tune ye. Li Silêmaniyê êrişî wesayîtekî kirine li wê derê 2 kes hatine kuştin. Ya hûn bawer dikin li Tirkiye hilbijartinên pêşwex çêbibin erken seçîm mümkün e çêbibe? CHP dixwaze çêbibe. CHP dixwaze çêbibe lê AKP, MHP naxwazin. Ama ez bawer nakim hilbijartin çêbibe. Ji bo me Kurda feq nake ya. Yek ji yekî xirabtir e. Ez têm cem we hevalo. Ez naçim nûçeyên deqe da wî nanêrim. Ez werim cem ka ji we ji min re çi nivîsiye? Ka hûn ê bêjin ev bedran dere çi dike, çi xwendiye ji me re derdê min ê ku ez heqeten xwe bi şiklekî nîşanê we bidim tune ye. Ê min fikrê min ê siyasî hûn zanin çawa ye. Yani ez min ew qas aciz bime ji siyasetê ez qet naxwazim fikrê min ê siyasî jî hebe. Ez tenê dixwazim ji xwe re nûçegihan bim. Ez tenê dixwazim ji xwe re ji we re nûçe pêşkeş bikim. Di çarçova zanîna xwe de çend şîroveya bikim. Baş e? Êcem we jî ka tiştekî pir awerte wisa tune ye. Ez xatir ji we bixwazim eger saetên pêş me de em bikaribin tiştekî çêkin nûçeyên deqa da wî hebin wê baş be. Silav rêz xatirê we dem baş.